Raporta Müller zelal Kırku serok Donald Trump da derbarê mijarên bi Rusyayê de ji aliyê wezareta dade ve nayê suçtar kirin. Lê gelo Kongres ku mafdarê lêpirsîn û daxistina serokatiyê ye çi dibêje? Komarî dixwazin vê mijarê bitefilînin û demokrat jî li ser gavên pêş de behev nakin. We cannot be an America. Em nikarin ji serokekî re bêjin erê ku li hemberî lêpirsînên derbarê êrîşin biyanî ya dijî welatê me an ku çewtrajbûna xwe jî de dadmendiyê re astengiyan derdixîne. Bo vê jî min bi armanca destpêkirina pêvajoya daxistina serokatiya wî bang lê Kongresê kir. Steny Hoyer yê demokrat li ser pêvajoya daxistina serokatiya Trump gumanbar e û balê li hilbijartina serokatiyê ya sala bê dikişîne û dibêje ew ê gelên Amerîkayê sozên xunê herî dawî li wir eşkere bikin. Trump jî bêdeng namîne ji Twitterê wisa got çepkerên demokrat biryarên kanûnî bo başiya mirovan naxwazin. Lê tenê lêpirsîn û wendakirina demê dixwazin. What we are going to have to decide as a caucus is Divê em wekî rêveberiya partiya biryarê herê baş ya bo welatê xwe bigirîn. Gelo gava herê baş, destpêkirina pêvajoya daxistina serokayetiya an ku berjewandiya herê baş ya bo welat destpêkirina pêvajoya navetine. Çimkî em zanîn ku em ê li senatoya bi ser nekevin ji ber ku ev vê komarê piştîvaniyê nedine me ku karên xwe nekin, ev pirsek gelek dijwar e. Koşka spî li ser bê suçdariya Trump ısrar dike. There was no collusion. There's no Daku dolab çê nebû di navbera kempeyna Trump û Kremlinê de bo helbijartinan. Belavkirina agehdariyên xelet hevkarî pêk nan. Ew ê serok naça zîndanê, ew ê li koşka spî 5 sal û nîvên dî bimîne. Boçî, çimkî wan çi suç nedîtin. because they found no crime. Raporta Müller hewildanên Rusyayê yên maytekirina hilbijartinên serokatiyê yên Amerîkayê yên 2016dan û zirardayîna kempeyna berbijara demokratan Hillary Clinton bi zelalê eşkere kiriye. Dema koşka spî bo vê rêveberiya berê ya Obama suçdar dike, Rusya jî tevahiya tawanbarkirinan red dike.